Tişta şehveta me zêde bikitin lazim em ewil wê tespît bikî em xwe ji wê bidî paş. Îro çi tişt min tahrîk dikitin? Çi tişt şehveta min zêde dikir? Telefon e, lazim e ez ji wê telefonê dûr bikevim. Heger hevalê min bit lazim e ez ji wî hevalê xwe dûr bikevim. Heger sosyal medya bi, Instagram bi, Facebook bitin, taqîba hin fenomen û ünlüya bitin, ez vekê wa pê şehveta min zêde bit, ez mecbûr im va însanên hene engel bikim û ez vayê he taqîb nekim, ewil ez vayê hene pêşgavê bigirim da şehveta min zêde nebitin. Ya mihim dûstê mirov hevalê mirov e. Wextê sûkê de mirov rê ve çû dûstê min ê nik min bêje min veke vê keçika hene cil û libasê bêsitar e çiqas spehî ye û hin kelîma bêjit ev em wekir şehveta min jî zêde bî. Heger dûstê min yê qenc û baş bitin yê men'a min ji wê girtin yê bi dika ji bo yê Xwedê em ne vekînê Xwedê Teala izna Xwedê bi me xêr dê binivîsitin vî şeklî em ê guh hişyar bikî bi îznîllah ew şehveta me yê kêm bitin. Pêxember aleyhî selatu we selam hedîs tê de dibêjitin, La yeznî zanî hîne yeznî we huwe mu'mînun. Bêje ew însanê zinayê dikitin misilman olarak zinayê nakitin. Bêje îmana wî ser serê wî zidbirit wextê heyna zinayê bikitin. Gelo ulema gotiye heger tu wê heynê de bimirit îmana wî zeîf rihê xwe teslîm dikitin. Û hina jî gotiye zahirî hina jî fêm kiriye gotiye îmana wa jî diçit lê belê pitirînê ulema gotiye nexê îman naçit lê îman zeîf rihê xwe teslîm dikitin. Çunku dibêje ew îman ser serê wî digerêtin. Ji ber wê çendê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev hedîsa henê bo hişyariyê gotiye. Dîsa dibêjitin min rojgê dît Cibraîl aleyhîsselam, Mîkaîl aleyhîsselam wextê wî dibitin semayê Mîracê. Dibêje min hin însan dîtin tanîrgê de bîn, tanîrek dibêje binê wê fire serê wê tang bî. Tejjî tê de jingên tazî û zalamê tazî bî. Got qêrê welê li dan, min got ev çi kes in vê tanîrê de ezabî dibînin? Got ew ew jin û zalamên ser riyê dinyayê zina kirîne û rihê xwe welê teslîm kirîne. Han jî zina kirîne. Tûbe nekirîne û han jî tûba we nehatiye qebîlkirin, ne samîmî bîn tûba xwe de, bêje ji ber wê çendê yê ezabî bînin heta roja qiyametê. Eva min behsê kirî behsa ezabê qebrê dikitin. Bêje însanê zinaker bi siharê heta êvarî pê şehveta xwe biçitin, bêje yê vî şeklî ezabî bînitin. Xwedê Teala Azze we Celle Quranê de dibêje Wellezîne la yed'ûne me'allahi İlahen âxere ve lâ yeqtulûnen nefselleti harramallahu illa bilhaqqi ve lâ yeznûn. Wextê behsa wesfê mu'mino dikit, bêje ew ji xeyrî Xwedê çi îlahan qebîl nakitin. Şirk heyata we de nînitin. Îlahê we Xwedê Teala Ezze we Celle ye. Ne serokên we ne, ne partiyên we ne, ne qanûn û îdeolojiyê we ne. Tek îlahê we heye Allah Celle Celaluhu ye. Wextê Xwedê hikimik bi we gotibit, cêh de teslîmê wî hikmî dibitin. Özellikê kiya we dît bêjitin, Bê heq qetlî nakin, çi kesê nakujin. Ya paşkê çi dibêjin wela yeznûn. Ewên mu'min dibêjin zinayê jî nakin. Ve men yef'al zalike yelqa esama yuda'af lehu'l ezabu yewmel qiyameti ve yexlud fîhî muhana. Bêjin wextê vî êk însan ji va tiştê henê bikit, bêjin jê re ezabek qet û qet zêde heye û roja qiyametê ew însan yê bi şiwayê xusirî. Îca gelê cemaetê, gelê birayên ezîz, wextê ev şehveta me bivê nevê, şehvet namiritin ha. Hîn heftî salî jî bî şehveta hewayê çêbit, hîn gêncê 15 salî jî bî, 20 salî jî bî, sih salî jî bî, hîn zewicî jî bî, şehveta mirov bela xwe ji mirov navekitin. Heta cana tu bizewicî pitir şeytan û nefs tê xwe li tel ditin, divê te xapînitin. Û gelê propagandakî pîsê ketî nêv miletî de çi dibêjin? Bêjin yaw neyên zewicî ji yê bekara xirabtir bîne. We dibêjin vê dikin bin mejgê me de, wextê em jinikî zewicî jî dibînî em dibêjin wa îhtîmal heye ez bikare vê jî xapînim, em radbîr çî jê re dinivîsî û em xwe nîzikê wê dikî û çimkû welê kîne bin mejgê me de. Em wa rehetsiz dikî. Lê wê ca em vê ji bîrê dikî elhamdulîlah pîregê xweyî şeref û heysiyet û namîs jî hene, zalam jî eynî welê nakevin va xeletiyê henê de. Wê ca ev şehbeta henê îcar em bêjî em nikarî êk neqil yûq bikî. Wextê em bimirî hingê ew micadela me yê xilas bitin. Nexwe em ê çi bikî tişta şehbeta me kêm bikit lazim e em va rêya bigirî. Mesela hine dibêjitin Hin tiştên xwarin û vexwarinê jî hene, şehveta mirov zêde dikitin, lazim e mirov xweş wê hebitin. Han jî wextê em bêjî şehveta mirov, ez vê rê jî bidim îşa we, bi şehveta mirov zêde bibit, mirov biçe avêk cemidî cih ewretê xwe de bikin. Eva henê jî şehveta mirov kêm dikitin. Ya dîtir wextê êk gazê me bikir, daweta me zinayê kir, gotin were vê heramiya henê, em ê çi kî, em ê va ulema û va sahabiyên. Ew heramî ketî pêşgowa de û ew tişt nekirî. Wextê me ew înandin bîra xwe, bi îznîllah hingê em hêsanî nakeyva xeletiya de. Em bêjî ji bo yê Xwedê ya ji ber wê pênc deqa, deh deqa zewqe ez ê çawa axireta xwe bişewitînim. Xwedê Teala Ezze we Celle ev qo hişyariyê dayî me. Sahabîgî navê wî Mersed radiyallahu anh. Evê henê Îbnul Hecer el Esqelanî dibêjitin, bêje sahabîgê gelek jêhatî bî. Bêje ew qo quwetî bî dikarî yanî zalamêk sa xwe li ser serê xwe bidane ser qotika xwe û çend deqa û saeta welê bigerînitin welê quwetî bî. Mersed radiyallahu anh bêje qaçaxçiliqa însana dikir. Çawa? Çû ew misilmanên ji Mekkeyê gîzlî diînan Medînê. Bêje şevik ji wan Mersed radiyallahu anh û li çitin Mekkê wê dê bêje ez ê hin misilmana xilas bikim. Jinik dikeve pêşka wî de. Ew jinik dergistiya wî ya kevin e. Wextê cehaletê de hê misilman nebirî û tê nik bêjî ya Mersed were ne min. Mersed radiyallahu anh bêjî ya Anaqu innallaha harrame zîna. Bêje ey Anaq Xwedê Teala zina bo me heram kiriye. Ez bûme misilman ez hêdî va tiştê henê nakim. Bêje heger tu neyê nik min ez ê qêra bidim ez ê te digirtim. Û piştî wê Mersed radiyallahu anh qebîl nakit eynî wê tiştê dikitin. Hin muşrîk kevin pê Mersed radiyallahu anh. Paşê Mersed radiyallahu anh xwe xwe vê dibêje. Bêje wellahî min xwe kir nêv hin qirşka de. Bêje ew ên muşrîk hatin ber serê min de sekinî. Bêje lê Xwedê Teala Ezze we Celle çavê we kûr kir ez nedîtim. El ber we de vî dibêje. Çingo însanê wextê şevê çi kes mirov nebînitin. Dera mirov tinê bitin. Heger em hudûdê Xwedê Teala Ezze we Celle biparêzî, wextê em bikevî pangosgê de jî, Xwedê Teala Ezze we Celle yê hewara me bêtin û yê me izna Xwedê û ji va kufra û ji va tiştê heramiya biparêzitin. Xwedê Teala Ezze we Celle dibêjitin, Innallâhe lâ yexfâ aleyhî şey'un fîl ardî ve lâ fîs-semâ ve huves-semî'ul alîm. Nêvbeyna erd û asîmana de çi tişt bû Xwedê Teala Ezze we Celle namîne gîzlî. Xwedê Teala daîma gel me ye. Wextê me xwe kir mezelê de tinê de. Wextê min derî û pencere li xwe girt û min şîfre danîn ser telefûna xwe. Yanî îro tu testa vê telefona kî, heger tu bêjî babo ji boyî hin tiştên wî ozelên mihim hene aîlevî ne nebînitin, Xwedê welê kêm in. Tu pêl Instagrama yekî şîfrelî ye, tu pêl WhatsAppê dikî şîfrelî ye, tu pêl Snapê zaroka dikî şîfrelî ne, tu pêl TikTokê wa dikî şîfrelî ne. Sebeb çi ye? Nexwe em baweriya me li nefsa me ne. Em dibêjin em hin tişta dikî, hin xirabiya em dikî ne, bila çi kes nebînitin. Wextê bibînitin ez ê pê fihêtkar bim. Em nuqteyekê ji bîr dikî. Xwedê Teala wê şîfra min jî dizanitin. Xwedê Teala zani sosyal medyayê de ez çi dikim, Xwedê Teala zani wê malê de ew dera min xwe mifte kirî çi kes min nabînitin Xwedê li wê de ye. Wextê me ev teqwatî, ev baweriya henê kir dilê xwe de, mejiyê xwe de, bi îznîla dîsa em hêsanî, qolayî em nakevî va gunehê henê de. Xwedê Teala sûreta Meryem de dibêje, Wema kana rabbuke nesiyya. Dibêje Rabbê hewa çi tiştî ji bîr nakitin. Bila çi kes xwe nexapîne, bêje te ne min 20 salî, 18 salî, 25 salî çi emrî de bit, zinagê kiribit, çi heramî bit, kiribit, bêje ya ne gel sal sere çûwe û xwe xwe jî ji bîr kiriye, lê Xwedê ji bîr nakitin. Heta mirov tewbe ke nesuh nekitin. Heta mirov ji ber we gunehê xwe histira neyîne xalê, hingê Xwedê Teala Ezze we Celle yê roja qiyametê wê bîne pêşiya me. Nala heger min tewbe ke rast û dirîst kir, bi îznîllah Xwedê Teala Ezze we Celle roja qiyametê wî gunehî nêvçavê min naditin. Yê bije çin got te tewbe ke nesuh kiribî tu neketibî nêv vê xeletiya henê de. Dîsa Xwedê Teala Ezze we Celle Qur'anê de dibêje, Wela teqrebu zîna innehu kane fahîşete we saa sebîla. Nîzikê zinayê nebin, ew rêyekî fuhşiyat e, rêyekî xelet e. Lê li hina ev rê çi ye? Hine dibêjin ev rê gelek xweş e. Hine dibêjin ev rêya hene Seyda dibêje çi tişta heram hebe ma Xwedê Teala, çi tişta xweş hebe dibêje ma Xwedê Teala çima heram kiriye? Wekî haşa genelde vê ji ber vê zinayê dibêjin ha. Wextê tu li niwa civakê re tu dirînî, dibêje ha Seyda Allah çi tişta xweş hebe hema heram bîye. Cargê yekê we got, Mirov hûlê caba we bide, da hûlê car sor bibe nekare baxivin. Min got çi tişt xweş e eynî hûlê, beriya niho di sê hefteya jî bî. Min got tu dibêjî çi tişt xweş e, zina xweş e. Ê gel ca te, xa te, keça te û bê pîrega te re zinayê bikitin û pîrega te, keça te û xa te îcar tevlê wan nebe. Bila rehetî biçin li kî bila biçitin. Yanî sê çar dergîstiyê wê kurê ke bitin û keyfa xwe ye. Xweş e ya tu dibêjî. Wextê êk welo bikitin min got xweşa te çi xweş e. Got na seyda ez ne were binê ne tu were bêjî ya tu behsê jî dikî xwe hino e, keça hino e, pîrega hino e, mirova hino e. Wextê me nevê wel me bêtin nexwe lazim e em jî nevekî namîsa xelkê em welê neçêkin.